Ser dawîn pêşveçûnên bajarê Der'ê me mêvandariya siyasetmedarê Kurd Cedan Elî li stûdyoyê kiriye. Mamoste tu xêr hatî destpêkê de. Yanî piştî derbasbûna veqa sala ji şoreşa Sûriyê ku Der'a ew bajara şoreşa Sûriyê jê dest pê kir, li şûna ku rewşa wê baştir bibe, tu dibînê niha rastî dorpêçkirinê hatiye, rastî êrîşê ji aliyê rejîma Esed ve tê. Yanî hevkêşa siyasî niha di vî alî de çi lê hatiye, Der'a di çi bazarekê de ye? Ême dibêjim şoreşa Sûrî hingî dirêj kir û hingî di qonaxê zehmet re derbas bû. Di rawestandinê û şikênandinê de û şûnde vegeriya û berê wê hate guhertin ji ber destwerdanê tê de gelekî zêde ne. Dewletên destwerdana tê de dikin, munezemat û partiyên û hêzên xurt ê ji derve ê ku destwerdanê di şoreşa Sûrî de kirin ji destpêkê heta niha û rejîma Beşar jî ti cara nerawestaya illa pîlana dibîne bê çawa vê şoreşê şaş bidê xuyakirin, xelet bidê xuyakirin ji pêş miletê Sûrî ve û pêş cîhanê û dewletên herêmî ve jî ji bo isbat bike xwendina xwe, nerîna xwe no ji irhabê pê ve ti nav navê şoreş nînin, her kesê irhabî nehatine ê go wî derxistin ji zîndana, ê go wî anîn ji zîndanê Iraqê û derdorê û wê ji derve û bi tensîq bi Tirka re û bi Qeter re bi hemû dewletê go destwerdan di Sûriya de kirin bi vî rengî bi destê bi şoreşê hate leyzandin. Ê me dibêjim nameke gelekî baş bû ev lebata ku li Der'a çêbûyî. No şoreş heger milet bixwazê îrada milet nayê şikênandin wilo diyar e tê xuyakirin. Ev name wilo hat. No ne kes alîkariyê bi wan re dike û ne çekê giran jî li cem wan hene. Û ne grûp tedî piştî ev piştî ji kengî tê ew der safî kirin û menatiq xefd tes'îd in ev ne ê ku tewettur û şer û ewna tê de nemayî û sê dewletê garantî hene Rûsya, Îran e, Tirkiye ye no ev dever û lo dûv re çekdarê wê ne heme tedî rakirin birine Idlib û derê dî rakirin ji wê derê elesas no şoreş li wê derê nema tevî got li ser sînorê Îsraîl û Urdun e ne ku yanî Filistîn û Urdun e li wê derê ne ku ino li bêpişt in an jî gew tevlî wilo inha kirin yanî di wê derê birîn ew şoreş anha vegera wê ne bi vî rengî tê xuyakirin ino milet lebatê dike ne ino çekdar tenê û tivingê tenê karin di rûyê rejîma Beşar û her Rejîmeke îstibdad an desthilateke îstibdad de bisekinin, dikarin nama xwe bigihênin, dikarin bêjin no înşallah debabê Beşar pê li wa jî bikin la semahallah tevlî wilo gotina xwe û raya xwe dibêjin û jiyana gotê re derbas bê, rewşa gotê re derbas dibê, nerazîbûna cihê bi amê miletê herêmê ji ber wilo Îrada wan nayê şikênandin bi hev re ji ber her yekê wed'ê xwe. Wed'ê hemû gund û bajar û bajarokê Der'a şikestiye, maye bê xizmetguzarî, maye bê av, bê kehrebe, bê erzaq, bê tiştek, bê temwîn, bê derman, bê ewna. Evê hişt pêtiviyê jiyanê hiştin ku îrada xelkê bibe yek û bi dengekî bilind bêjne Beşar na û di rûyê wî de sekinîn û Rûsya li xwe heyîrî nema zanîbû çi bike. Navçe di nav wa de kir, çû hat û hetanî niha hîn tewettur qaim e, serbixwe ye, nemaye neşkestiye û duh beyaneke daxuyaniyeke em bêjin aqilmendê Der'a derket, derçû. Tê de bi rastî nameke siyasî ke siyasiyeke gelekî wilo bi rêk û pêk e û xwendineke dirist jê re kirine. Nerazîbûna rejîmê li ser vê daxuyaniyê heye, nerazîbûna beşekî ji çekdara li ser vê daxuyaniyê heye ino ev ne em bêjin fitlandineke li ew ê din. Bes daxwaza baş li rejîmê desthilata Beşar red dikin, qebûl nakin ku ew rejîma bi wî rengî miletê me. êşkence dike û berçî dike û deverê me wêran dike, bi wî rengî ne me vê rejîmê qebûl dikin desthila wek Baş e eger qebûl kê qebûl neke mamoste Cedehan te da xuyakirin ku bi tenê xelk derket yanî ti çekê waye giran nîn çekdarê wa jî nîn. Yanî eger xelkê der'a qebûl ke yan qebûl neke. Her rejêm dema ku çek û hêz distê te de bê, li hember wê muadele, du muadelê jev dûr in, aliyek çek û aliyek sivîl e. Yanî di vir de Rûsya dema tu bijî navbênkariyê bike, çi cure navbênkariyê bike wê Rûsya? Û stratejîya der'a çi girîngiya wê heye heta ku rejêm dixwaze tiştekî navê şoreşê dûr nehêle? Êma dibêjim çûna ew seredana Melekê Urdun li Amerîka wextê serokê Amerîka dîtî Joe Biden dît û vegera wîna di lêdwaneke xwe de tişt nadibêje, hinek xal dibêje. Yek jê dibêje ev rewşa bi vî rengî nema qebûl dibe. Rewşa Sûrî bi vî rengî nema qebûl dibe. A di diwa dibêje rejîma Beşar ne ya guhertinê ye. Ne yanî ne daxwaz ne ewa werê guhertin, ino werê xuyakirin ji pêş xelkê ve ino ev rejîm gereke bişkê an jî opozisyon bi ser kevê. Armanca sereke miletê Sûrî ye çawa xilas bibê ji vê qûnaxa zehmet û ew yanî. A din dibêje divê dewletên Ewropî rêkê bibînin, goncaw bibê, çawa danûstandinê bi vê rejîmê re bikin di vê qûnaxê de karibin wed'ekî çareser bikin û biryarê navdewletî karibin çawa cêbicê bikin di hundirwê wêna de. Û Rûsya roleke wê ya sereke di Sûriye de heye, ev ser zimanê Melekê Urdun dibêje. Çawa em karibin Rûsya Bi kar were bi hêza xwe ya navdewletî wek endameke daîmî di Meclis el Emin de û çawa rola wê û erkê wê çi ye gereke wacibê xwe rabê ew nabike. Dûvre dûvre dibêje Rûsya wilo diyar e di nav re di nav re vê ştexaliyê jî dibêje an vê xalê dibêje dibêje Rûsya dixwaze opozisyon di Sûriya de bimêne di Idlib tenê de. Çima? Çima? Yani corek ji hevsengiyê ye, Belê, yani tewazuna ku ew dixwaze bes dixwaze weke sîfeta irhabê li ser wa bê ew bimînin opozisyon. Ji ber rêxistina li wir hene berê di lîsta tîrolê de ne di nav dewletî û li Amerîka û li Îtîhada Ewropî wan e. Heger mane ew tenê opozisyon û Rûsya çawa mualece bike di navbera wa û rejîma Beşar de, Wextê xalin an jî qonaxin hatin ne bi dilê Rûsya bû, astengîn çêbûn wê kaxeta irhabê bilind bike, xuya bike ji bo karibê wa biêşêne wa. Rojavayê Kurdistanê mamoste Cedan yanî rijêm we vegerha dirayê bi top û tank û teyare êrîş kire xelkê. Yanî rijêm heta niha jî navçeyên Kurdî weke navçeyên bin destê xwe de dibînê wekalet daye PYD'ê. Yanî eger heye ew sînaryoyê der'a yê niha û êrîşkirin siberoj girje rijêm biryarê bidê, Rûsya biryarê bidê. Ji ber Amerîka li gorî dawîn biryara Amerîka di dawiya 2021 de wê ji Iraqê vekişê. Gotin heye ku wê ji Sûrî jî vekişê Rojavayê Kurdistanê. Yanî di vir de ew sînaryoya der'a wê Rojavayê Kurdistanê jî çêbê ku Rûsya û rijêm biryarê. Ême bi rastî pêşeroja Kurdistana Rojava an Rojavayê Kurdistanê bi rastî ne gelekî zelal e û diyar e. Bi rewşa Sûrî bi tevayî ve girêdayî ye ev yek. Bi îrada dewlî ve girêdayî ye ka çareseriya rewşa Sûrî bi tevayî çi ye. Girêdayî ye bi cêbicêkirina biryarê navdewletî ê weke ev dibêjin zat şe'n ê girêdayî bi wez'ê Sûrî ve. Ê me ez dibêjim rewşa me li Rojavayê Kurdistanê, Desthilata PYD'ê em xistine gorepanekê de bi rastî gelekî gelekî cihê metirsiyê ye. Ji ber nekariya wek tiştê xwe û rejîma Beşar bi serî bike, weke du alî tenê, meselen heke rêkeftin in, heke soz in, heger çi ne di nav wa de, peyman in di nav wana de bin. Heta roja îro dikin rojane daxuyaniya Di lêdwanê xwe de, di munasebê xwe de, di ahengê xwe de ino amade ne herne Şamê û guftugo danûstandinê bi rejîma Beşar re bikin. Bes rejîma Beşar hetanî niha ti ti erê nekiriye li ser vê nuqteyê. Yek. A dua bi Rûsya re jî berdewam. Deriyê wan vekiriye ji aliyê aliyê desthilata PYD'ê ve ino em karin em amade ne. Çi pêwîst bê heger Rûsya meselen garantî bê an jî projeyê wê hebin em karin ser bişuxulin û red li cem me erênî ye ne ne selbî ye. Ev yek. A din ji aliyê tiştê ku li ser erdê dibin rewşa xelkê niha di Rojavayê Kurdistanê de xirabtirîn rewş tê re derbas dibin. Pêtiviyê rojane nema peyda dibin. Ava, kehrebeya, jiyana kirîn û tiştê kelûpelê xwarinê ne, sînor in, çûn û hatina, dermana, bihabûna, hemû tiştê ku metirsiya xelkê çêdike Rojane yanî berdewam heye di deverê di Rojavayê Kurdistanê de desthilata PYD'ê de. Ev alîk meselen li Req li deverê Erebî li Dêrezorê û Reqa û Tebqa û Minbic rewşa xelkê a rojane xweştir e ji a deverê herêmên Kurdî. Baş yanî wate mamosta ji em karin bijin di encama siyaseta PYD'ê de ku te got Rojavayê Kurdistanê xistiye gorapaneke metirsîdar de. Belê. Yanî Eger heye xirabtir bê rewş ji derayê rijêm Ême ji bo ême ji bo ne ji bo xelkê me ez ne mesela eno metirsiyê bidine xuyakirin ji bo ji ber ewane ecwa en çêkirine ji bo çawa xelk baz dê. Xelk baz dê ji tineyiyê û ji astengî û zehmetiyê ku hene ê jiyanê û rewşa siyasî jî wexta ne zelal bê. Mesela ew çawa rewşa siyasî girêka wê gelekî asê dikin wextê navmala kurdî Ti rêkeftin çênebê. Wextê serrast nebê, ew û ev danûstandinê Encûmenê û ê PYD'ê wextê negihane qûnaxeke ku dilê xelkê rehet bike, metirsîke ecêb çêdike, berê xelkê dine bazdanê. Berê yanî a niha ku derî vebê, yê Sêmalka an yê aliyê Tirka an yê aliyê rejîmê re xelkê Cizîrê, Qamişlo, deverê herêmê Kurdî, Gelek ji wana ana di menatiqê Cerablisê û di Minbicê di zîndana de ne, ê ku çûne bi tehrîb nav lepê muheriba de ne û perê xwe yê zêde jî didin çawa karibin xwe xilas bikin ji vê rewşê ew ne. Ev ne gelekî dirust e ev haleta heye. Gelek spas ji bo birêz Cedan Elî siyasetmedarê Kurd ku tu bi min re bûyî gelek spas.